مهرجانا برلینی 3 میلیۆن جوان ji her şewp û der diçin Berlînê sergora Hitler. Hitlerê mêrkuj, Hitlerê zorker, ji bo başitî ev çûn û tevger. Hey xortên ciwan, hey keçên ciwan, xêrxwazên cîhan herin mehrecan. Herin mehrecan, bibînin Berlîn, ew bircên belek çawa hilweşîn. Dîwar û gavil, hemî reş û xwîn, da hûn tev bibin dilgîr û xemgîn. Hey keçên ciwan, wey xortên ciwan, xêrxwazên cîhan herin mihrîcan. Carek bipirsin ji xortên kûrî, ka berdinasî girsî û hûrî. Li ber firokan çi tiştê dûrî, dişer de her dem xwîne difûrî. Hey xortên ciwan, hey keçên ciwan, xêrxwazên cîhan herin mihrîcan. Herin mihrîcan, mihrîcana xweş, destê hev bigirin ciwan û keleş. Hindî û çînî, Ereb û Hebeş, hemî bibin yek, çi gewr û çi reş. Hey xortên ciwan, hey keçên ciwan, xêrxwazên cîhan herin mihrîcan. Ji hev re bêjin derd û kulên xwe, bikin yek hemî bîr û dilên xwe. Barê haşîtî hildin milê xwe, guh medin reng û deng û cilên xwe. Hey xortên ciwan, hey keçên ciwan, xêrxwazên cîhan herin mihrîcan. Pîroz bî, pîroz mihrîcana we. Mihrîcana xweş, ew civana we. Cîhan parêzî tim ramana we, remza haşîtî her nîşana we. Hey keçên ciwan, wey xortên ciwan, xêrxwazên cîhan herin mihrîcan. Tev de bibin yek hemberê zorker, bêjin tiroman, bêjin mak arser. Bibêjin şoman, bibêjin Çerçel, mebin wek Hitler, em naxwazin şer. Hey xortên ciwan, wey keçên ciwan, xêrxwazên cîhan herin mihrîcan. Zorkir nehiştin, em jî bên heval. Bibênin carek wan rûên delal, ey keçên çeleng, wey xortên şepal, nadîme dijmin fersend û mecal. Hey keçên ciwan, wey xortên ciwan, xêrxwazên cîhan herin mihrîcan. Birca tiroman xurt û ateşî, divê bi destê xortan hilweşî. Ji ser me rabin ev zor û reşî, şûna wan bigirin şadî û xweşî. Hey xortên ciwan, hey keçên ciwan, xêrxwazên cîhan herin mihrîcan. Bibin yek hemî zana û reben, bişkênin qeyd û zincîr û kepen. Herin dil bi kul, werin rû bikin. Ey wefdê selam, wey wefdê weten. Hey xortên ciwan, hey keçên ciwan, xêrxwazên cîhan herin mihrîcan.